Meclisa Dêra Zorê ya Sivîl hat ragihandin. Li gundê Ebû Xeşeb ya navçeya Dêra Zorê roja Yekşemê bi amadebûna 85 delegeyan kongreyekê yê damezrîner yê Meclisa Sivîl ya Dêra Zorê hat lidarxistin. Kongir bi amadebûna berpirsên Meclisa Sûriyeyê Demokratîk MSD û fermandarên Meclisa Dêra Zorê yê Leşkerî û her wiha bi amadebûna Berdevkê Hêza Sûriyeyê Demokratîk QSDê dihat lidarxistin. Berpirsên Meclisa Sûriyeyê Demokratîk MSD û QSD û delegeyên kongir li ser tekezkirina xizmeta xelkên Dêra Zorê yên ku ji deverê şerên giran direvin û xwe li ewlehiya deverên QSDê ve digirin. Li aliyekî din li ser birêvebirina deverên rizgarkirî ji aliyê QSDê ve hat gotûbêjkirin. Hevserokên meclisê li ser pêdivî û girîngiya damezrandina Meclisa Sivîl ji bo Dêra Zorê axivîn. Giringiya pêkînana encûmenê ew e çunku heta niha gelek deverên me rizgar bûne û divêt bêne avadankirin û xizmetên giştî vegerînin û alîkariya penaberan bikîn. Armanca me ji damezrandina Encûmenê Dêrezor ew e em deverên rizgarbûyî li parêzgeha Dêrezor bi rê ve bibein û peyamekê bideyne xelkê xwe yê dî ku roja rizgarkirinê piştî nêzîkî heft salan dihê. Ji vî cihî me dît bi hezaran penaber vegeriyan. Hêja ye balkişandinê ku niha li her du qiraxên çemê Firatê şerekî giran heye. Li başûrî çem rejîm pêş dikeve û deverên fireh ji Dêra Zorê kontrol kiriye. Damezrandina Meclisa Sivîl ji aliyê MSDê ve mesajeke giring ji bo rejîmê heye. Hevseroka MSDê Îlham Ehmed naveroka mesajê ji bo Dengê Amerîka anî ziman. Herêm yanî ji xwe wisa xuya ye piştî ku rejîm hatiye jî hejmarek pir mezin ji gel ji rejîmê re viyane. Çima ji ber ditirsin û hem jî rejîm yanî tedayî li wan dike. Ji bo wê jî ev xelk nerazî ne yanî bi hatina rejîmê û ketina yanî her bajar xistina bin kontrola xwe de jiyê nerazî ne û dixwazin bi şêwazekî baş were rizgarkirin. Piştî qedandina kongirê kongirekî çapemenî hat lidarxistin. Tê de daxuyaniya ser encama kongirê hat xwendin. 15 komît û hevserok û cîgerê wan hatibûn hilbijartin. Encûmena Sivîl ya Dêra Zorê hat hilbijartin û hevseroktî jî hat destnîşankirin. Ji îro û pê de wê Encûmena Sivîl ya Dêra Zorê li deverên rizgarkirî dest bi karê xwe yên xizmeta wê deverê bikin. Zana Omer, Dengê Amerîka ji navçeya Dêra Zorê.